Amede peşengeha weneyan di çarçoveya rojên weneyan ya navneteviya Amede hate li darxistin. Weneyên ku li peşengeh hatibûn raxistin bi slogana azadî ji aliyê wenesazên ji Rojhilatê, ji Erîwanê, ji aliyê Rojavayê û ji Bakurê Kurdistanê ve hatiye çêkirin. Hevserokê Şaradariya Amedê jî beşdarê peşengehê bû got, di weneyên peşengehê de rastiya jiyana gelê Kurd hatiye nîşandan. Ji ber wê yekê jî girîng e. Yek ji Erîvanê, yek ji Başûr, yek ji Bakur, yek ji Rojava. Yani her çar aliyê welat û her çar aliyê cîhanê bi rastî tenê tiştekî derdkeve holê bi vî pêşengehê de em dibînin derdora me tev dorpêçgirî ye. Xwîn, kuştin, êş kişandin, elem û dil êşiya insana. Wenesaz jî dibêjin armanca peşengehê jiyana gelê Kurd yên li hemî dünyayê dijîn bidin nîşandan û rastiya deverên ku Kurd dijîn bi sûretan bidin fêmkirin. Alana xelkanî kekcar zor tenanet li welatانê dîkey cîhanê we bejdar dibin li merasima we wekû festîwalek wekû merasimekî mezinî Kurdayetî çaw lê dikire û hoviyetî kurdewarî baz dikire ke Kurdistan pirpire le reng û ferheng û genîbûnî ferhengî kurdewarî. Li Amedê di çarçoveya Festîvala Peşengehê de panel û sempozyum jî wê werin li darxistin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.